Belê Sîma, silav. Bi rastî Kurdên Rojava weke Kurdên beşindiyên Kurdistanê sererayê wê çendê ku çavên wan zêdetir heta niha li ser Rojavayê Kurdistanê bûn ji dema şoreşa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê dest pê kirî. Lê niha ew dibêjin birînên me çend bûn hîn zêdetir lê hatîne. Ji ber ku hem li Bakur hem li Başûr êdî ev krîzên siyasî jî peyda dibin. Lewma ew dibêjin baştir e di rewşeke weke niha de Kurd hewla wê çendê bidin yekdeng bin, yekrêz bin ji bo Careka dî krîzên hîn zêdetir nebin. Ez yekser diçime cem çend kesekên ji Kurdên Rojava ku ew nerîna xwe bêjin. Bavê Samir, berê Semîr ji Amûdê bû. Wisa bû. Ez şaş nebim. Nerîna we te wê gavê gelek digot gelek partiyên me yên Başûr hevgirtî bin. Ez bawer dikim te dixwest bangekê jî li wan bikî. Spas ji bo televîzyona Rûdaw û silavê min gelek li Parlemanê Kurdistan, siyasiyê Kurdistan. Partiyê Kurdistan îro hêviya me di wan de heye bi destek bin, ştegalîk bin, musalahak wetenî, îtîfaqek biratî ji bo mesleha Kurd û Kurdistanê têxin ber çavê xwe, meslehê şexsî bavêjin alîkî, meslehê partiya bavêjin alîkî. Îro ro şerek giran li ser me heye, êrîşek giran ji DAIŞ ser me heye û ji xeyrî dijminê me wekî din pir in. Em bera em nekevin extaa, nekevin teqsîmê, nekevin sê çar ştegalya, ştegalya me yek be. Daxwaziya me ew e ge îro roj bira ji Kak Mesûd re Serokê Iqlîmê Kurdistanê re temdîd bikin. Hêviya me di wan de wilo ye. Em wilo mirtah dibin, em wilo dibînin. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî Iqlîm Kurdistan, bijî Serok Mesûd. Spas Mamosta Bedirxan cenabê te em wek nivîskareke jî belkî di ezmûna we ya temenê xwe we de we gelek cara krîzên wisa di nav Kurdan de dîtibin. Li gor we yanî pêwîst ev partiyên me yên Başûr çi bikin ji bo krîzên wisa hem dubare nebin hem jî zû bête çareserkirin? Belê ez benê wilo yanî niha yanî em tev dizanin Berê miletê Kurd tevdî li Herêma Kurdistanê li lîder û berpirsyarê Kurdê Başûra Kurdistanê ye. Em hêvî û rica jî dikin ku îro roj ev qonaxa gelkî giring û gelkî xetîr ge li hev werin ge destê wan yek be û bi hêviya me li erdê nekeve û îro roj Kak Mesûd em hêviya mezin tê de dibînin di vê qonaxa gelkî giring ku jê re nû bibe berdewam bibe. Em ne tenê em Kurdê Sûrî ez bi hêvî me û bawer im jî Kurdê Rojava û Kurdê Başûr Tevdî bi vê rayê ne. Gelek spasî we dikim. Sîma ez bawerim li cem we eger dem alîkar be belkî hûn de kesên din jî dixwazin biaxivin ez bizam rewş cema çawa ez vedigerime cema Wala Zinar gelek spas bi rastî dema me vê bultenê de nemaye lê tu dikarî yanî bultenê dide hevkarê min eger mecal hebe dîsa dikarin raya xelkê werbigirin.